Temaşekerdoxê ma yê erciyayê û ezîz ekrananê Çarpel Medya ra şanê şima weş bo. Ez Enwer Yilmaz, ez bi programê Vîr û Vînayîş no hewte zî vera şima de ya. No hewte zî cîya cîya meymanê ma estî. Ma rojeva germ yan zî bîyayîşê hefte, mîyanê hefteyê de çîyo ku vecîyayo ver, mewzîya muhîme ver ser o ma qisey bikerê. Ez derg nêkerî sek mi va di meyvanê mi yê ercîyaye estî. Ez wazena sere de meymanan xo bi kilmî bidim naskerdiş. Meyvon ma ra yewin Selîm Uzun o. Birêz Memed Selîm Uzun hetêk ra endamê Grûba Xebate ya Vateyê yo, hetêk ra zî ge-ge siyaset ser o zî analîzan keno û ma çim û şarê ma çim de ronşvîrêk o muhîm o semedê ma kirdan û heme kurdan. Û meyvanê ma yo bîn zî birêz Memed Gül o. Memed Gül siyasetmedar hetêk ra zî nuştox o, hetêk ra zî hetkarê serekê pêroyî yê Partîya Azadîya Kurdistan yê PAKî yo. Ez meymanan xo ra vona şima xêr amê programê ma. Ez bi musaadeyê ke birêz Memed Gül ez wazena ma birêz Memed Selîm Uzunî de dest pê bikeri û ez behsê mewzîya ma zî bikerî. Hewteyo verîn serrgêra îdambîyayîşê dardekerdişê pîrê kurdan, pîrê elewîyan ê Dêrsimî Seyîd Riza û hevalanê embazanê ey bi. Serrgêra heştay û hîreyîn bi. Heştay û hîrî serr ser ra vîyartî la semedê ku şarê ma hema zî bindest o, hema zî şarê ma ra neheqî bena, rayberê kurdan yê ke semedê kurdan mîyanê tarîxî de serra peyîn de mucadele kerdê, serrgêra merdişê xo de bi hîrayî hetê heme partîyanê kurdan ra yenê yadkerdiş. Ma zî waşt no hewte na mewzî ser o ma qisey bike. Ma baş zanê ke heta ke merdim lîderanê kurdan ê seserra peyîne baş fehm nêkero, rind fehm nêkero, ê meseleyan rind fehm nêkero, roja ma ya ewroyî ya meseleya aktuel zî mumkin nîyo nîşkeno fehm bikero. Ma wazenê verê xo bide ê wextî, ma ê wextî ser o qisey bikerê. Sek min behs kerd, ma birêz Memed Selîm Uzunî de dest pê bikerê. Kek Selîm nika ma zanê no war de cigêrayîşê to zî estî, zanayîşê to ra zî ma wazenê îstîfade bikerê. Ez wazena binêk ti ma behsê atmosferê sîyasî yê ê wextî bikerî. Yanî mesele, yanî ma hetêk ra vonê xoverodayîş yan zî mudaxeleyê dewlete. Ma zanê ke kirdê ma hetê bawerî ra benî di dijî, şarê ma yê sunnî û elewî. Şarê ma yê elewî bi giranî hetê Dersim, Erzîgan ê zeran de giranîya yîn esta. Yanî to gore rewşa sîyasî atmosferê ê wextî çi bi û çi bi sebeb ke ena hedîse no qirkerdiş vejîya orte? Teşekkür kena. Tabii tarîxê Kurdan de yanî seserrê newyesine, seserrê xoverdayîş ya seraser Bedirxanî ra bigîrere heta şerê dinya û cîhanê û virîyene. Şerê cîhanî û virîyen de heme dinya tesîr kerde, Kurdan ser o zî tesîr kerde, vengêk virazîye. Kurdan zî waşti taynî hazirê xo bikirî, taynî rêxistin omê ronayîşê sey Kurdistan Tarî Cemîyetî û ê bînî zî. Narê bi Cumhuriyetê Gironiya ez niwazen der bikir, wext ma sebeb tayn o kilm o. Cumhuriyetê Gironiya Kirdî amey înkarkerdişi. Kirdî omey red û înkarkerdişi û polîtîkeyê Cumhuriyetê Tirkon o newe redkerdiş, înkarkerdiş, asîmîle û werte ra wedayîşî Kirdan bi. Bi Şark Îslahat planê de eşkerane yeno ziwane. Kurdo na qebul nikerde. Kurdo va ge ma zî na sey milletî û ma heqo xo wazinî. Xora seserrê newyesin destpêkê seserrê vîstine dinya de heme milleton bindeston de yew hereketê millî bibi. Kurdo zî waştî heqo xo xo dest finî. Nêra dest pê kerd yanî Koçgirî, Deriyê Agrî û cira pê hedîsê Şêx Seîd Efendî û cira pê zî hedîsê Dêrsimî yo maneyê ew a ku Kurdan statû qebûl nikerdi. Waştî warê heq huqûq xo bî sê miletanê bînyo dinya de bibî warê heq xo û qedir xo yê bigîr xo dest de. Mi o hereketano ki dest pê kerdi sewbîna motîfî, sewbîna rengê sîyasî, îdeolojîk, dînî bibî zî bingeyê xo de, esil xo de nê hereketî pîyorî zî hereketê mîllî bî. Yanî yew 1925 de ma vajê Şêx Seîd Efendî dest pê kerdi. Ew zî hereketo mîllî û dînî bi. Dêrsim de zî hereketeko mîllî dest pê kerdi. Yanî rewş o dönem de ew no hal de bî. Kek Mehmet Selîm Uzun ma bi Mehmet Gül de dewam bikere. Persê min binê tabî hadre yê ma wazenê to ra pers biker. Birêz Mehmet Gül ti senî ewnênî na mesele? Yani to gore hediseya Dersimî senî bî? Mesela nika dewlet vana uca de eskeranê ma ra tacîz bîyo, ma va eskerêk ameyo kiştiş. İşte ma mecbur mendî sebeb operasyon ma bikere. To gore rasteqîniya vejîyayîşê hedîse çi bî? Tabii o zuro husk zonê ma de hên vanê ya. Yani na dewlete hên her waxt hên zuro kena ki zuro husko. Sarê Kirmancî, sarê Dêrsim, sarê Kurdistan. O waxt ew ki yine de çino, aqlê yine de çino ki ma işte sare wedardime, na dewlete de kavga bikerime, na de şer bikerime, çiyo na aqlê sarê Dêrsim de çino. Rasto o waxt zu korpi ew kenê teqnenê sarê Dêrsimij. Sike heto bin de sarê Dêrsimij este, heto bin de ki qarakol esto, yi dest erzenê serê ciniyunê ma. Sarê ma ki dustê ney de sono, di hirê eskero ew keno, kiseno. Yani çiyo hene esto, no raştiyo. Fakat no ewk niyo yani, sewa ney şêrmer nevejiyo. Wora avê, yani se sar avera tepiya, 1833 de, hona ki tanzimat hona niyamo werte, o waxt ra tepiya Osmaniyan vanê ke, ma gerek serê Dêrsim de bandora xo çip kerime, ni ita serê xo dijinê, yani ni ne vergi danê, ne esker danê, gerek ma serê nayne de bandora xo çip kerime. Hatta o waxt ra tepiya Osmaniyan wazenê ke ney bikerê. Ora tepiya waxto ke na Komara Tirkiye, Komara Türk virajiye, ino vano ke di çi vurniya ra. Yani sifte Osmani qol estene serê Dêrsim, iye ke verniya sarê Dêrsim de de yine guretene rusnene ğeribiye, hên na ew hên hal kerdene, na mesele hên hal kerdene. Ama nika vano waxtê ma de ma çiyun yane nikeme, ma wazeme ke Dêrsim binera, kokera, ortera wederdaye. Yani avera planê naynu, planê naynu, guretayisi naynu, haziriya naynu têde sewa wederdayişê sarê Dêrsimî. Hên işte yine eskerê ma qır kerd, yine di hirê eskerê ma qır kerd, kopriyê ma dard we. Tamam hên kerdo ama dewlete ora ave haziriya xo kerda. Yani 1930 de parlamento de vanê ke Dersim kergana, gerek ma na kergana wertera wederdaye. Yani ura sewa qırker, sewa di hirê eskeruni yani sewa mafê milletê Türk gerek têde vaze ez Türko, na welat welatê Türkino, kes ma vazo ke ez Kırdo, Kırmanco, qırkerdayış sewa na amacê Türku ame werte. Yine sewa na ew ki ave kerd. Bu bin têde zuru. Na mesele de niye vajine? Tamam. Kek Mehmet, ma to de devam kerdi, ma yewna pers ma birêz uzun ra ma pers bike. Mesela Dersim ra ver xoverodayişê Agirî û Şêx Seîdî esto. Ma zanê. To gore ferqê nê serehewedayîşan esto yan çin yo? Ya mi gore tabi bingê xo de heme hereketê millî yê, ortax noqte yêne. Ağrî ra bigêrê, Koçgirî bigêrê, Dêrsim û Şêx Saîdê û verê hereketê ke verê min ê pêr hereketê millî yê. Feqet tewrê ney zî rengê bînî zî estê. Ma vajê hereketê Şêx Saîdê de hereketo millî yo feqet dînî motîf estê, dînî rengê yê esta û sunnîtî ser o yo rengê yê esta. Dêrsim hereketo millî yo ama rengê elewîtî, rengê Dêrsimî û ew ke Dêrsimî merdim tede vêneno. No hetê hedef û armanc û çî hereket a naw. Feqet nîtelîk hereketo gore, yanî mi gore hereketê Agirî, yanî Araratî hereketo hêrî organîzekirî, verê ci ma vajê hezirî bîya, modern, ey gore hem warê sîyasî hem warê eskerî hem warê teşkilat yanî örgütlenme de yo hezirîya bîya derg a. Çunke ma zonî Îhsan Nurî Paşa Sûrîye ra werişto heta şi Ağrı hezirî kerde. De ey ra hereketê Ağrî bi taybet xusîyetî estê. Yanî sere heta alê xo yanî bayrağê xo bîle heta marşê xo bîle verê ci ser o xeber de û hezirî kerda ey gore program bîyo. Ey dima hereketê Koçgirî mi gore millîçîyê hedefîyê stratejîyê eşkera o. Yanî ji hereketê Dêrsimî rê 25 hereket Şêx Seîd Efendî gore zî hedef û armancê hereketê Koçgirî ki Alîşan Beg û Alîşêr Beg û yê tede de hîna eşkera û eşkera o. Alîşêr bi xo vêneno ki Osman İmparatoriyetê Osmanî vila bîya û tor Kurdistan Tealî Cemiyetî ya Seyîd Abdulqadîr ra eleqeyîn esto û programîne de yo Kurdistan esto. Kurdistan sey welat vênenî, Kurdon sey yo millet vênenî û eşkera eşkera nê on zon Alîşêr Efendî. Ey ra badê Agirîya mi gore Koçgirî yanî xo mîyon de organîze kerde, hedef û armancî bêlî net yo hereket o. Muqabilê nê hem Dêrsim de seg Deza Mihemedî va yanî bêhezirî binê bêwext dest pê bi. Yanî derg û dila hezirîyî hem warê rêxistinî warê çîyon de nêbî. Eynî çî Dêrs Palu hereket Şêx Saîd bi zî hereket azadî bi, rêxistinê azadî bî, programî yîni bi, hedef yîni bi, xebat yîni bî ama hereket bêwext pê provokasyona dewlet bêwext da teqnayîşê hem organîze kerdiş xo de hem hedefo xo de hem çîyo xo de hendê Agirî û hereketê Koçgirî mi gore tabî net nî. Ez reyna vajî yanî ortax noqteyê millî hereketî ama merdim rind nînon ser o cigêrayîş bikiro, bikolo, bizano ki kom noqta de kom hereket hîna serkewtew, kom hereket zaafî hîna zaf bî, sebebê şikestîşî, sernekewtişî tespîtkerdişî nê noqta Selîm no nabên ez wazena ena zî pers bikerî. Nika çi esto ma binêk mesele Dersim de eşîrê bînî estî, ma va serekê esto estê. Mesele nika nameyê Seyîd Riza zaf vejyeno orte. Yanî tabî o semedo ku eşîrê bînî îkna kerdî, rayberî kerda. Yanî ti eşkenî binêk rolî û demo ke ma va yînî vera dewlete organîze benî. Çunke dewlet yena yîn serê yanî niyetêko pîl esto, niyetê qirkerdişî esto yanî. Vanê ma Dersim xerîta ra pak bikere. Yanî o wext ti wazenî binêk çî ser o zî ma malumatan bidî. Derheqê şexsiyetê Seyîd Riza û rol û mîsyonê ey de. Ya Seyîd Riza tabî seyîd ama sey seyîdanî Dêrsimî seke tirkî vun sıradan yo reîs seyîd nîyo. Yanî bellî yo ocax ra yeno, yo medrese ra yeno. Perwerde dîyo, perwerdeyo taybetî dîyo medrese de. Nika nameyê medreseyê nîn mi vîr, wexto ez vono medrese nêk mana medreseyê Kirdûnê Şafîyon dîstî manê mekteb de terbiye dî û perwerde bîyo û bellî yo aîle ra yeno û însano welatperwer o, vernîyê xo vêneno û çîyo muhîm zî qîymetî însanê roşnavîron û modernîston zano. Têkiliyê yî û Elî Şan Begê Qoçgirî ra, têkiliyê yî û Elî Şer Efendî, têkiliyê yî û Baytar Nûrî, têkiliyê yî û ê rewşenbîronê ê demî ku ez vonim rewşenbîrê kurdan ê modern ê, welatperwer û pozîtîvîst ê, nînan de eleqeyê û taybet est û qîymet zaf donê nê merdimona yeno û tewrê nê merdimona waşto yo program xo rê virazî. Hazireyên bêguman esta yanî hema wext Koçgirî ra hazireyê yin esta, hedîf yin esto, armancê yin esta yanî yo semedê Kurdona û Kurdî bibî warê heq û huqûq xo, ardê xo ser o bibî warê desthilatdarî. No mana de însano bijarte o yanî bellî yo rolî esto, hem dînî yo rolî esto, hem modern rolî esto, hem zî sîyasî û hetî cematkî ra rolî yo teybe esto. Ey ra yanî wexto merdim ewnîyeno seyîdana bîno gore Seyîd Riza yo sembol e û sembolbîyayîşê serek, lîderbîyayîşê Hereketê Dêrsimî de bîlasebeb nîyo, tesaduf nîyo ya zî heq kerdo bi karîzmatîk şexsîyet xo, bi bîr û bawerîyê xo, bi fedekarê û cesaret xo ra heta roja ge şi verê îdam bi dahî nê na bîr û bawerî ser o şi. Ez derg nikir bi kurdkî wina vano. Enver. Veng yeno Enver? Enver. Ha, Enver tu ma vengê ma yeno Enver? Tu gegane cemedina. Kusur mewnin gege internet problem esto. Nika çi esto? Yani a derheqê xoverodayişê Dersimî Seyîd Rizayî de cîya cîya malumatî estî. Yani no zî binêkî balkêş o. Ez wazena Mehmet Gül ra pers bikerî. Mesele hetê Tirkîya de ma va tabî CHP Dersim yan zî İsmet İnönü Dersim, Kemalizm Dersim ser o merdim eşkeno bi desan programan virazo. No çîyo ku zaf balkêş o. Yani hetêk ra ma va CHP muesîlê nê qetlîamî ya yewin a. Hetêk ra zî qismêk şarê ma uca çi heyf ke girêdayî CHP yo yanî Partîya Atatürkî. Mesela mîyanê înan de nê munaqeşeyî estî. Qismêk vanî Atatürk qebehetê Atatürkî çin yo, qebehetê İsmet İnönü esto qetlîamê Dersimî de. Tabî mesela Dersim ma wexto ku behsê Dersimî Seyîd Rizayî kenî dejê ma hîna benê xorinî çunkî qirkerdişêko pîl yanî sucê merdimayî uca de virazîyeno û hema zî ne no suc vejîyayo orte û tabî hetê hesabperskerdişî de kurdî yanî ê kî raştê qismêk nê qetlîamê ameyê hesab pers kenî. Nika ez wazena çî ra bêrî? Mesela qismêk qey girêdayê CHP'yî Dersim de û na îdati senî vînenî kek Mehmet? Yanî qebehatê Atatürkî çin yo rê İsmet İnönü ra no qetlîam bîyo. Nika çîyo hên esto ama avera pîlûnê ma ma ra nivatêne ke ma qir kerdime. Ma ra dardêne we. Vatêne ke. Eke domonê ma bihesne ke na dewlete ma qır kerdê, tersenê. Sewa ney ma ra nêvatenê, yani çi amo sarê yinu, yine çi diyo, çi nêdiyo, ma ra nêvatenê. Pêro ci ma eve xo xo misnayme, ma wend, pers kerd, hên misnayme ke çi ardo serê miletê Dêsim. Nika lê mi de kitab estê, hem na belgeyê dewlete belgine de Dersim kitab esto, işte Mustafa Kemalo Desimij kitabo bin esto, rapor estê, belgey estê. Raştiya xo çika, raştiya xo awa ke, yani eger ke ewro Dersim de ke toa bi, eke tu vana xebera Cumhurbaşkanı, xebera Tayyip Erdoğan çina, şikina çiya yani vazi. Yani no mümkün o ne. Xebera Atatürk biye, qararo ke gureto vano ke Dersim zare Türkiye de kergana, ma gereke na kergane werte ra wederdime. Binê qarar de en ser de imza Mustafa Kemal esta. Binê imzayı de ki İnönü, Bayar, Peker, hükümetteki kam esti, imza tedine esta. Sabane uzade vane ke ma suka newe virajime, name na suke hata nika name itay Desimu, nare tepiya ki Tunceli bu. Tunçeli, sifte vane Tunçeli bu. Ura tepiya se bikerime, ura tepiya Sason'da devlete Türk Desim ra ve Sason'da qırkerdiş ardı werte. Vane ke ma Sason'da Zilan'da sekerdu Desim'de gerek hem bikerime. Avera Osmanlı şiyene ni guretene Rusnene peyci ni onca amene hardı xo qol estene serema malı ma işte çıka estu destima de guretene nara tepiye hin nikerime. Devu sar yani genç, domon, kokum, xort ne vajime kam ke estu tedine gerek ma ortara wederdime. Karar nihayne ke estu bine na karar de ki onca imza Mustafa Kemal esta, imza Yunani esta, imza Bayar esta, imza Peker esta, kam hükümet deru imza tedine esta. Kararo bin suko o ki ev ko vano ke nayno qır bikerime na ev vatene ya İhsan Sabri Çağlayan ki ma esketu de işte ni devlete es ser nayno gazet ser nayno ma tedini xeneknay vano nika belge yine ki vejiya belge de Amerika ra Almanya ra ni qaz cen. Ni qaz ki ben Desim'de ev ken erzene iyi ki şiye esket milleti Desim xo esto esket xo en sebepneno zövna qetwa zannemendo uzay ki kokum esti domon esti cini esti. Beni fekeyi esket ceni en tene lona qıskeke verdani uzara qaz erzeni zare tede xenekneni. Yani çıqas ki zare desi inu xenekneni. Bene karar de ki o vakti kam ki hükümete dur imzayını esta nikani belgeyi kes nişkünü inkar bikeru yani çiyun yani çine falan nişkünü çiyunu vardı belgeyini. Hatta binrak çiyu bin bi çorpon sar ave ta desimij şivu esket feki esket kerdira kot zare ke aste desimizu aste domonu aste ceniyu aste kokumu zare ye esket resmeyini ont resmini kerdila. Nika desimij tede zonene ke sare desim devleta u vaxt komara u vaxt eve iştah eve vastene eve şevk ortara veda qır kertede ortara darduwe. Hatta bin ra Sabiha Gökçen kitabı xoda nusnena yani mi sare desimi bombardıman kerd mi çutur çutur amene yani vakti ki bomba eseri yinu çıqaz biyene sa kitabı xod naynu vana yani. Yani nika qet toa dıjdi çino her çi eskera o herkes zonene ko sare Dersim milleti Dersim hetinan devlete ra ame qırkerdiş. Nika ma qey na Atatürk ra haskeni ya ki ta Atatürk ra qey haskeni ey teneki haqqını de qesey bikir. Çorponz rojave onca niya rojname ju koki mama vake ke ya o vaxt ma. Ew kerdêne yani ma resmi Atatürkî miyanê dêsê xo ra ke kes ma ra toa nêvazo ma tersenê. Ma vatêne ke resmê ey işte na dês ra ew bikerê eke wexto ke amey û dî ma ra toa nivanê. Ama pêr ci domonê ma, ma domonê xo ra niva ke no dismenê ma û domonê ma kî va ke no kam ma va ke Atatürkî domonê ma kî ey ra has kerd. Nîya bî Atatürkçi. Yani raşt vano yani nîya bî yani. Her çi nîya beno. Yani to dismenê xo cêna serê sarê xo de darde kena, vana ke eke dismenê mi ame na resim wexto ke na resim dî qarsê mi nibeno, mi ra toa nivano. Ama domonê xo ra eger ke ez nivan cigêra no resm honde ke mi nîya îta darde kerdo ama to bizone ke no dostê ma nîyo dismenê ma wo ez ki çîyo nîyane nivajine, domonê ma vanê ke ha no pîlê ma wo, no rind o, no ewk o, ey ra has kenê. Dersim de tenê nîya bî yani îşê raştîye nîya ro. Heto bîn ra kî domonê ma guret têde berd mektebû de ew kerd yani eğitim da ci. Zonê zonê xo ma xo zonê xo mesela mektebe virnîye de zonê xo ca verda ma tirkî qesey kerd. Ma nişkîne zonê xo qesey bikerdêne. Wexto ke ma zonê xo qesey kerd roza bîne mekteb de ma ursnêne ra ebe çuya ew kî dêne destê ma ro. Yani ma hen uza vinderine vatêne gereke sima kirdkî qesey mekerê, kirdkî rind nîyo, tirkî rind o, çê xo de tirkî qesey bikerê, eke sima ke kirdkî qesey kerd ma sima sinife de ew keme. Yani her çî, her çî ma ra kerdêne ke ma zonê xo qesey nikerime. Û hetê bîn ra kî yani wexto ke na 1970 ra tepîya kî sosyalîzm kot Dêrsim. Sosyalizm eve kamij zon ame Dêsim, eve Tirkî ame Dêsim. Mecburen ma têde gereke sosyalistime ma, sosyalizm eve kamij zon şikime milet ra vajime, eve Tirkî vazeme. Yani eke sosyalizm eve İngilizki biyamêne, ma İngilizki mısêne, o waxt ki İngilizki qesey kerdêne. Ama serê Tirkî ra ame, o waxt ki ma eve xo ve xo têde asimile kerd. Yani xo ve xo ma xo kerdime asimile. Têde Tirkî qesey kerd, domonê xo Tirkî mısna domonê xo, ma piyê ma Tirkî nizonêne, ma serê sosyalizm ra îkî kerd, îne ra kî ma Tirkî xeber dê, ma Tirkî qesey kerd, îkî Tirkî mısayî. Ama nika sarê Dêsim, domonê Dêsim, xortê Dêsim zonenê yani çitur ma nîya bîme, ê zonenê. İlelebet no nîya nisono, yani ez ev niken sarê Dêsim. Wextê ma zî kilm o, nika çiyo meseleya ka bîn û zaf muhîm esta, meseleya kimyasalê yani vanê mesela Dersim de o qirkerdiş de yani en demo peyin de yani en serra peyin de heta çend raporî vejîyayî orta Almanya de. Yani ma zî kerdî xebere ma wazenî bi fekê to ma çi bikerê. Yani to gore nê îdayî çendêk raştî û eger belge estî qey semedê ku dewlete Tirkîya mehkum bibo qadê hetê miyannetewî de yew xebatêka cidî nêna viraştişe. Ya nika serê na ewk de kimyasal de belgey estî. Na belgey avera yani belge melge çinê vatêne ama nika her kes zono ke belgey estî. Na belgey kî her kes zono yani vila keno, basın de vejinê, rojname de, gazete de vejinê. Raştîya xo awa ke belgê na ewko estê, belgê na kimyasalu estê. Mi de ki estê, ez nika eke zof lüzum bikero ez îta ra rusnen sima ama her kes ki zono ke belgey estê. Nika Almanya de ju televizyon de niya amê werte serê naynu de qesey kerd. Xora Almanya ra ni yani di-hîrê dewlet ra ni guretê, ni belgey guretê. Yani serê na belge de ma sarê Dersim ewro nişkino ke toa bikero. Yani xeylê tepîya mendo, xeylê ave de mendo. Hani vanê ya zaman aşımı. Zaman aşımı ki esto ortê na hadiseu de. Nê vanê ma tamam na ewk ra ma kimyasal guret, Almanya ra guret, Amerika ra guret, Hollanda ra guret. Sifte hem vatêne, ê guretê ama ma na kimyasal Dersim de ewk nikerdê. Sarê ma neest serê sarê Dersim. Ama nika belgeyî neke vejîyay. Nîne na kimyasal gureto, na kimyasal kî vato ke çutir sima ney ew kenê Dêrsim de erzenê serê milet. Sewayê kî qanûn veto. Dêrsim de na kimyasal kî serê milet de esto serê milet, milet qir kerdo û belî yo. Ama heto bîn ra kî no esto yanî gereke eke dewa mawa sarê Dêrsim ke biwazo ez şêr dewa ra kerîne, nayîno bidêne mahkeme, haqa xo hên ew bikerîne, bisewiknîne. Sewayê gereke kultur bibo yanî numune bibo. Honde a wele de kî kimyasal honde çin ê yanî nimando bîyê vîn çîyê. Nika emver tene orte ra şî Kek Memed. Ya Enver heta bêro ez vajî wextê ma zaf nimendo ma biney meseleyê çî ser o vindirin. Ma ge yanî îdamkerdişî Şêx îdamkerdişî Seyîd Riza û embazo eyin o. Senî bîyo û çi wext bîyo û yanî na mesela çik no babete bi ma wazenî zaf îstê ke tayê çîyan nizanî. Ney ra heta Enwer bêro wazenî ma behsê nê çîyan bikin. Oseno no oseno niya de ita belgey estî têde îmza Atatürkî esta serê naynu de. Nika sero îdam de qesey bikerime nê çitur amey dest yanî nîne sekerd qey kot ra destê tirko nê çitur est ra dare sereyî de tene qesey bikerime. İşte yani nu zur o yani sarê Dersim sare we nidarda. Nîne vate ke ma xo biseviknîme. 1937 de xora dewlete kam ke esto kam ke çin o ta guret berd rusnayê xerîbîye, ta hepis kerd, ta rusnayê eskerîye, taye kî qir kerd. O waxt hokmat de zerre hokmat de vanê ke yani tamam yani amaç hasıl oldu vanê. Yani gerek nara tepîya de ma towa nikerime ama heto bîn ra taye kî vanê ke çîyo nîyane nibeno ma gereke kok ra sarê Dersim îta ra wederdime. Qet towa nimeno. Yani qet towa niverdime îta ra. O waxt kî onca desise virazenê. Na desise çik a? Seyîd Rizay ra vanê ke bê Ezirgan de qesey bikerime. Yani bême hure. Enver to bîya vîn mi belge kî nika tene rusnay ew kerd belge estê mi rismê yunekî mi de esto. Nika wexto ke to orte ra şîya ma ve dezay ma va ke sewa îdam haqa îdam de qesey bikerim hata dardekerdene hata qirkerdene qesey bikerim. Senî ome tepîştiş û senî çi wext kamca îdam? Aynen nika ê mi zamanêk wext televîzyon de zî ma kar kerdêne Çarpel TV, Gün TV ge ge tam çî de wext ma kotêne yayın ya înternetê ma şîyêne ya ceyranê ma şîyêne. Nika programê mi zî her tim îna beno. Înternetê mi zaf weş o. Program ra ver zî ma qisey kerde. Wext ez kona yayın internetê mi şino demek ki müdahale esto. Yani ma zî ina vajî seke. Tuanı o. Müdahale bu, müdahale tuanı bu. Nika wexto Kek Mehmet goşeriya ez nêşka tam goşeriya to bikerî ê belgeyan ser çend belge estî. Yani ma Kurdan rê mi gore belge zi icab nêkeno. Çünkü şahidî estî. Yani belge ki Ma zaf weş zanê ki uca de sucê merdimayî esto, qirkerdiş esto. Kerem ke. Baş wextê ma zaf nimendi ma meselê tepiştiş girewtişî Sey Riza û îdamînî ser o vindire û meselê tu Ez vana nika xebatêk esta semedê ma va binêk zor bidîyo dewletêka Tirkîye to gore xebatêk esta yan zî senî yo xebat bêro kerdiş? Yani semedê ispatkerdişê nê qetlîamî. Mi ra pers kena, dezay ra pers kena. Kek Mehmet Gül. Ha, nika serê yani serê ewk de, serê qatlîam de. Qatlîam xora ew kenê yani vanê ke, sifte vanê ke çi çekê mekê sima estê biyarê biderê ma, î çeko dest Desimizû ra cênê. Vanê ke pîlino xo biderê ma, yine ki cênê rusnenê ğeriviye. Taê ki yani Seyid Rıza vano ke yaw sima ke ma ra çı wast ma da sima, ma ra çı wazenê? Endi qe destê ma de toa nimendo. Ura tepiya vanê ke bêrê Ezirgan de ma jüvin bivênime, bême hure, qesey bikerime bême hure, ama nu ki desiseo, nu ki zuro yani, zuro bino. Seyid Rıza eve ewkê xo sono ke şêro Ezirgan, waliyê Ezirgan ki nas keno, yani mavênê yinu ki rındo, jüvin nas kenê. Ama desise Tırko niqedîna, waxto ke Korpi ra yeno Korpi, vanê ke namê to çıko? Vano ke namê mı Rızao, kam, Sey Rızao vano, Seyid Rızao. Vano sima kamî Sey Rızay sae kenê? Ez Sey Rızao ama Dersim de bine her kemere de Sey Rıza esto. Uza ra cênê rusnenê Xarpêt. Sey Rıza hên yeno ra dest. Yani no desiseo. Hani vanê ya işte zuru kenê, vanê bê ma haştiye bikerim ama çiyo hene nikenê. Cênê benê Xarpêt de, Xarpêt de ki işte iyê bini ki, iyê bini ki destê Tırku derê xora. Xarpêt de işte mahkeme virazen, no mahkeme mahkeme niyo yani Alpdoğan her yetki do Alpdoğan, Alpdoğan ra vanê ister sekena bike yani her çi destê to dero, qır kena, erzena zare, hapis kena, rusnena ğeriviye, yetki do Alpdoğan. Ama Sey Rızay niyetê nayinu Sey Rızay ewk bikerê. Yani mordemê ma vo, niya de ma vajime ke Sey Rızay ki na çi ra vazda, cay bi, na ra tepiya işte o ki vano ez Türko, her çi sewa Tırku bo falan, vano sifte çiyo hene bikerime Sey Rızay ra. Atatürk belge nay ki esti yani Atatürk waxt uzaro vano biyare zeyde qesey bikerine. Waxto ke yenê düstü jivin, vano ke vaze ez Tırko, ita welatê Tırkuno, ez ki Tırko. Nara tepiya işte Tırkiya de ez ki jê Tırku hayatê xo ramnen. Sey Rıza vano ke ya vano sima mı ra va ke çekunê xo biyarê, ma çek day simay. Sima mı ra va ke işte di hire teney mordem estê, yê ğeletin kenê. Eke sima yê ita ra rusnay, ma to anikeme. Mi yi ki rusnay. Yani sima mı ra ke çı wast mı têde ard hurind. Ama nika mı fam kerd ke derdê sima ne çeki, ne mordemi, ne malu, ne milku, derdê sima estena mawa. Estena Kırmanciye, estena Kırdu. Sima wazene ke ma werte ra wederdayê. Sewa nay ki sima sekene bikerê ez dustê sima de vile xo çewt niken. Yani qet tawa qewul nikeno, ura tepiya ki Mustafa Kemal vano ki ney beri darde kerê, yani sekene bikerê. A sewe dosta sodir, yani İhsan Sabri Çağlayangil ney nusneno sewa çiko çiniko. Tabi nika isoniye vanê ya, yani dismenin zövna ra, isoniye zövniye ra. Sey Rıza vano ke lazê mi, mi ra ave, yani verê çimunê mi de darde mekerê. Sifte mi darde bikerê, pê öcü lazê mi darde bikerê. Hên dismeniyane niyane ki qey keş nêdiya. Vanê ke ma çitur zarê Sey Rızay dezneme. Se bikerime ke û niya ew bibo. Lazê işte Reşik Uşên, Fındıq Ağay, Pilune Kuresu, yani zu lazê Sey Rızay, Sey Rıza de, çorê bin ki pilê aşire Kuresu, Usuvu Demenu, erzeni dare. Darde kerdene ki toanı ya ama ni vanê ke eger ke sarê Dersim bêro zendegunu nayinu bero welatê xo de wedardo, uza bena jare. Yani ni unca orta ra ma hen çiyo hen bikerime ke ni amey dinay, ni amey dinay, ni Dersimiji Sikiye, Çiniye orta ra külliyen wedardime. İşte vesneni, zendegunu nayinu vesneni, Hatta han kendiye de ki beni uza tren hattı esta hatta han kendiyene uza kene beni vele sıra kapaken. Belge nay ki vejiyay. Yani belki nay ki vejiyay. Birêz Mehmet Gül, wextê ma bi rastî kilm û ma Mehmet Selim Uzun, kek Mehmet Selim Uzun dewam bikere. Yani cayo ku kek Mehmet Gül verda aqûbetê cayê mezelanê lîderanê Kurdan hemin de aynî çi esto. Şêx Seîd û Seyîd Riza û ê bînî Birêz Uzun yani to gore dewlet qey wîna yew polîtîka ramnena û wazena bi vînîkerdişê cayê mezelan çi mesaj bido Kurdan? Ya tabi wextê ma zaf kilm mendo ama ez wazena cawo ge Deza Mehmed Gül verdo ez tay çiya dewam bikî ser zêd bikirî û bacî bir persî to. Wexto îdam kenî hewt keso îdam kenî. Seyîd Riza xo ra her kes zano. Badê teberê Seyîd Riza ya Aliyê Mîrzê Sîlî pîlê eşîra Demanûn o îdam kenî. Lacê Cebraîl Axay Hesen Axa pîlê eşîra Demanon o îdam kenî. Lacê Qemer Axay Fındık Axa yanî pîlê eşîra Wusru yo, Kamer Axa lac Kamer Axa yo. Wusênê Seydî pîlê eşîra Kureycizan o. Kureyş ocaxî ra yeno. Xora Seyid Riza o û uca ra pey lajî Seyid Rizayî Reşik Resik Usên o. Hama emir yê de nêbîyo, emir yê kên pîl û emir pî yê emirê Sey Rizayî zî nikwen îdam vera yî zî kenî qic û îdam kenî. Û ey bînî zî Hesenê Îbrahîmê qijî pîlê eşîrê Kureyzîsan o. Nê heft kesan Buğday Meydanîyê Xarpiyetî de îdam kenî. Elektrîk çin ya, pê cemsa û traktorona eşo kenî. Seyîd Riza wexto verê Atatürk ra açernenî, Atatürk amo tîrina sipê de sege Deza Mehemedî va Sabrî Çağlayangil behs keno. Vano çimsa mi va ti Anqara ra amê nê, vano va ti amê me îdam bikirî û va huya û va rap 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 şê verî dara xacî yanî vêr îdamî. Yew laceko aşik dest bîye sero tepîşt û pê pera va ew kîşta da û va yê şi layîşt qirikê xo û pey da sandalî rê xo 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 înfaz kerdi. Vero xo înfaz bikiro vano bi kirmanckî, zazakî vano ewladê Kerbelayî me, bê gunayî me. Eyb o, zulm o, cînayet o vono û şino. İhsan Sabrî Çağlayangilî vono yanî hema pirç mi bi sey tîro yanî hend mi tesîrî giroti. Nika zî bîrê çî tu ser, persê tu ser. Na polîtîkê dewlet a, polîtîkê dewletê cumhuriyet ya, nek ê Osmanîyan a. Polîtîkaya Osmanîyan û cumhuriyetî de ferq est meselê sereko lîderon kirdon de. Osmanîyan tepîştî, berdî, ceza kerdî, surgun kerdî ama serekî lîderê kirdan îdam nikerdî. İdam nikerdî. Ca do ci, mulk do ci, xo ra bestî ama îdam nikerdî. Cumhuriyet na polîtîka bin ra, esas ra bedelnî. Mi gore tabî serekî kurdo Seyîd Riza bo, Şêx Seîd bo, nê bîn bî na mesela rind fehm nikerdi. Yanî naîfey yêne binê zî ci ra yena. Seba ke na polîtîkê xo bin ra bedelnê dê esas û tenya o roj nîye rojê bîrî zî amayoxî zî fikrîyê tirkî ma heme nê serekon lîderon werte ra wedarî se Osmanî af nêkirî hem zî ma rar û firsat îmkanî nêdî ci gi mîyanî millet de Şêx Deza Mehemedî vatib nibîr zîyar û zîyaret nebî sembolî milletê kurdûn kurdî şîrî mezelon yêne turbo yêne zîyaret bikirî tira xo rî yo îlham bigirî. Tirk ma ra Tirk nê zanî çünke her millet rî. Sembol lazimî, mît lazimî, qehreman lazimî. Hela milleta ge prosesê milletbiyayîş da cîrê mît û sembol û qehremanî mutlaqa lazimî. Kurdo zî Tirko zî na rind fehm kerda. Seba ge na prosesê milletbiyayîş de Kirdan de Kurdon biye mît, biye sembolon, biye qehremanonê xo yê tarîxî û millî verdê na polîtîka ronaya niwaşto ge cey yin cey mezelon yin zî bêlû bo. Mi gore esas temel de a noqta ra yena û lazim o ma tira tay netîce vicî yanî ders tira vicî. Ney ra kurdî mi gore lazim o warî serekon xo yê tarîxî millî vicî. Bikîr xo rê yo polîtîka esasî bingeyîne. Yanî her millet de îstî milletêkê bin zulm û zordarîye ra, milletêkê bin kolonyalîzm ra qedî, milletêkê semedê xo qedir xo tayîn bikir, azad bibî, mutlaqa tarîxê de gê yo bingê xo yo dayanax yin bibo. Kurdî nê warê de binê pêmende yî. Eger ma Newroz mîyan ra vece, Newroz kurdo xo rê kerd yo sembola millî kî ortax a. Ê Belucî, Farisî, Rojhilato Mîyanên de millet bînî zî kenî. Belkî Farison ma ra hîna zaf esta. Feqet Kurdo damgeyê xo dê kurî. Na mîsal ra ez vana Kurd hereket bikirî, serokê xo yê millî û tarîxî war bicî. Şêx Seîdê Paloyî, Sey Rizayê Dêrsimî, Bediüzzaman Saîdê Nûrsî Kurdî biger, Seîd Ebdulqadîr biger, Qazî Muhemed biger û eyê ge nika hewce nîyo ez tek tek vajî, nînan war bicû û wexto war bicero noqta muhîme ca û mekan muhîm î. Yanî yo alema soyut muceret ti war bicî raşt îsabetlî nîyo. Eger vîrardişî, yadkerdişî Sey Riza bo, lazim o merdim Dêrsim de ya ocaxê Seyîd Rizayî de ya ge Dêrsim yewna ca eger qet nêbo heykelî yê esto, verê heykelî yê de nê kari bişko biko. Eger vîrardişî Seyîd Şêx Seîd bo, yanî televîzyonon ser ra, çîyo ser ra, salonon ra zîyede kamca îdam bîyo? Diyarbekir Dağkapî de. Dağkapî de millet bîyar pêser, Dağkapî de bikirî ez vajî mekan no mekan o û zeman no zeman o. Yo hedîso tarîxî, vîrardişî, yadkerdişî lîderanê kurday zî eger ti zeman û mekan ra dûr bifînî zaf tesîrî nivêneno. Ey ra hereketê kurda, kadroyê kurda, rewşenbîrê kurda lazim o na mesela rind ser vicî. Îhtîyacê milletê kurd na prosesê milletbîyayîş de yanî uluslaşma süreci de îhtîyacê yêne çîyan wina eno zaf esto. Eger ke millet linga ser verdena, ruho millî û cesaret dona nê çîyî bîlhesa demo ke xirab şino bi sero peyeno nê war de tay gam gav amîyêne erzîyayîş ema bes nê. Ez îtya de ez zano wext ma kin mendo. Birêz Mehmet Selîm Uzun ma qedînenî sey vateyo peyîn ti wazen çik vajî? Wextê ma qedîyen. Vateyo peyene ez wazena vajî wa kurdî, kurdî elewî, kurdî sunnî wa hîrê tarîxî momenton rind ser o vindir. Yew, badê şerê cîhanî yewin ra têkiliyê Elî Şêr, Elîşan Efendî, embazo yîn û Kurdistan Tealî Cemîyetî Seyîd Ebdulqadîr wa rind ser o vindirî. O wext meselê elewîtîyê sunnîtîyê çinî bî. Elî Şêr Efendî mektubon xo de vato Kurdistan Tealî Cemîyetî Seyîd Ebdulqadîrî şaweno nivono no sunnî yo. Û yanî hîna zaf pêra nizdî yê. Qarşî Îttîhat û Terakkî binî yew. Momenta diyine meselê Şêx Ebdurrehîm ku Sûrîye ra. Tewrê ambazon xwe 80 ambazon xwe û me şi hawarê Dêrsimî niva Dêrsim Elewî û va ma biray cîmê va ma yo milletî yo welatî ta Sûrî ra weriştî û me Bîsmîlê de 80 tor 70 ambazon xwe rayîrê hawarê Seyid Rızayê de Dêrsim de şehîd kewtî. Ne yo sembol ne yo momenta Kurd Sünni û Elewî gênê rind nê çîyon bixebetnî. Cewab cira pê gawa wexto Şêx Şerîf Efendî û Yado mê Xarpêt girewti. Şêx Şerîf Efendî û Yado kê Hasan Hayrî de dewê Xarpêtê Husênî de amê Dêrsimî telgraf şawiti. Va ma yo dawaya muqaddes ro wariştwe şima sükunet xwe temin bikiriyeni ma ra xeber pawiyeni. Û vatişî tayn merdimo û çaw qaynağon göre Dêrsim ra cir cewab ome va ma hemmed eşîrî Dêrsimî tor quwet xwe pabey mendê emir şimayê waştê şimayê. Seyid Rıza û Şêx Said sinî yo bînî de dew girewtu na moment gê ma rind bizonî çik ihtiyacê ma meselê Elewîtiyê Sünniyê de û tayê xwe tebir milli hareketê denî de nê moment mühim ê. Ez wazena ge Kurdî ma, rewşenbîr ma, roşnavîr ma nê meselo hîna zaf ser o bindirî. Teşekkür ederim. Ma teşekkür ken kê to awan bû weş war be. Kek Mehmet Selim Uzun semedê ku tu beşdarê programê ma bî. Birêz Mehmet Gül tu zî sey vatey û peyin wazenê çiyêk vajî wextê ma. Heya di qesey vajine qesey min verniye awa ke vanê ke Sey Rızay û Şêx Said zivin re dismen bî. Nîne non û jivin niwerdênî. Yani zu mesel van işte Şeyh Said şiyo Desim, şiyo biyo meymanê Sey Rızay. İşte Sey Rızay vato ke ez sımar non biyar, Şeyh Said'i vato nê ez qurbanın xo, malı xo ev xo birnen. Mı na mesele rınd lekoni na meseleyi kerdi. Na mesele kotre vejina Alpdoğan vano ke o waxt zu sayım biyo. Sayım nüfusu sıka kırdo, sıka kırmanzo. No rapor vinen, rapor de vanê işte Kırmanc, Zazay falan no xusas keno. Yani beno hersin Ankara re telgraf ew keno vano ki ya çuyun yani mavazi. Sıma ke niya çuyun yani va ke mesle biro ninu vineni vanê ke ma Kırmancime, ma Türk nime. Ne orta ra wedardi vano. Heto bin ra ki kek Selim Dezay ki va ke ni tae Sünni, tae Alevi, Sünni ve Aleviyo ma jüvin ra ew bikerime vajeme ke ni nonu jüvin niwanen, niwen. İşte niya zurvane yani bu qe Şeyh Said qe nişiyo Desim, çiyo hene çino. Vano ke ma niya çiyon yani vajeme ke ni nonu xu, nonu jüvin bile niwene, ni beni dost. Yani diletin ortadan de vajime. Bu ki zuro. Eski hem van. Yani ma sarı Kırdime, sarı Kırd tae Ezdiye, ta Elevi yani ma Elevini vam vam Kırmancı, ta ki Şafii, ma Sünniki vam ma vam Şafii. Yani Kur vam Kurye, Ezdiye, Kırmancı. Ama nite de Kırdı, Kırdı milleti Kırdiye. Qesemini sifte nao, ao deyin ki nao, ey ki vajine. Sey Rıza, Şeyh Said, bin tede servere ma, serveren Kırdu, sewa ma zane xuda. Vane ke ez sewa zu zan mineta to niken. Sey Rızay niya vake, ye binu ki niya vake, zoka yine xudar de kerd. Ma ney bizonime ke, ye ke sewa ma, sewa milleti ma, sewa zane xu milleti nikerde, ma gereke zone yino, zogane yino, itikate yino, kültürü yino, gereke birremnime. Çede, devede, sukede gereke zonu xu qesey bikerime. Wexto ke ma ameyme devlet yani ma wexto ke ma şime fatura elektrik ki ew bikerime, yatır kerime, gereke waxt zonu xu qesey bikerime. Wexto ke ma şime dadgeh gereke o zaman zonu xu qesey bikerime. Gerek yani kot beno ve buvo her zade ma zonu xu qesey bikerime ke. Layıqê serverana ma vime. Yine sewa ma canê xo da, sewa zon u zoganê ma canê xo da. Ewro ki hani vanê ya ma sebikerime ke i kenê ret, i niberbenê hên vajime. Ma waxto ke zonê xo, zoganê xo qesey kerd, ard werte, domonê xo de mısna, o waxt her çi beno ret, sarê Kird u Kırmanci beno layıqê serverenu ma. Ez ki wes u war ve, berxudar ve, tu ma vênde ma da, ma ameyme ita Sey Rızay u hevalnuyne yad kerd. Haq raji vo, Homa raji vo. Birêz Ronşvîr Nuştox, endamê Grûbê Xebate ya Vateyî û Mehmet Selîm Uzun û birêz Mehmet Gül hetkarê Serekê Pêro yê Pakî û Nuştox. Ma emşo Seyîd Riza û embazê ey ma yad kerdî. Ma bi di meymananê xo yê ercîyayan ma behsê o wextî kerdi. Ma sere de zî va semedo ku ma ewro fehm bikeri, ma rewşa Kurdistanî fehm bikeri lazim o ma verê xo bidi peyê xo û ma lîderanê Kurdan ê ki semedê nê şarê ganê xo dayê, çi heyf ke hema yew mezelê înan zî bewlî nîyo û dewlet temernaya, nimita û şarê ma bi rehetî înan ziyaret bikero, yad bikero û ma emşo programê xo qedînenî, ma meymanon xo ra ma zaf zaf spas teşekkür kenî ke emşo yîn wextê xo da ma û ma îna yew sohbet kerd, ma zanayîşê înan ra zî ma îstîfade kerdi. Ge ge internetê mi de problem vejîya. Tabî semedê ku ma internet ser û ma weşangerî ma kenî, karê teknîkî rî zî merdim bawerîya xo zaf nîyano, ge ge problemî vecênî. Ma şima ra xatir wazenî, hewteyo bîn bi meymanêko, meymanêkê bîn de ma onca verê şima de benê. Heta o wext xêr û weşî mîyan de bimanêne, miqatê xo bibêne. Ma ez teşekkür kenî, spas kenî. Wes u war be.